Derbarê hatina Cejna Akîto sersala Babilî Aşûrî ya Niştîmanî Rêxistina Asûrî ya Demokrat û Partiya Îtîhad Siryanî daxuyaniyek derbarê Cejna Akîto ya Niştîmanî û sersala Babilî Aşûrî belav kirin. Di daxuyaniya Rêxistina Asûrî ya Demokratî û Partiya Îtîhad Siryanî de hatiye ku bi helkefta hatina Cejna Akîto sersala Babilî Aşûrî ya Niştîmanî wê ahengek hunerî cemawerî bi vê helkeftê jalê Rêxistina Asûrî ya Demokrat û Partiya Îtîhad Siryanî ve were vejandin. Li gorî daxuyaniyê, aheng wê roja pêncşemê yekê Nîsanê li ser qebrê Horî li gundê Gêrşêran yê gundewarê Tirbespiyê ve were lidarxistin. Her wiha li gorî daxuyaniyê, ku otombêlên ahengê demijmêr nehê sibehê ji Qamişlo berev Tirbespiyê ve birêkevin û vexwendin jî giştiye.